Hinek kes hene çûna wan zirar e ji malbata wan re, ji kufretê wan. Hinek jî ji civatê re xisar e, zirarek mezin e berî giş kufretê wan û malbata wan. Hevalê Seîd Ebû Kawa Çûna wî zirarek mezin bû. Giyand alê xwe, giyand kufretê xwe, giyand tevgera xwe, giyand encûmanê, giyand partiya me, giyand miletê xwe yî bindest ê gil azadiyê digerin bi dehê sala zulm û zorê ji ser piyê xwe rake, dikare bi mafê xwe bi dest xwe xe. Vê qonaxa hestiyar de. Vê qonaxa zehmet de ji me berda çû. Lê em soz didin. Soz didin hevalê Seîd. Ge em ê li ser wê riyê, riya xebatê. Hev re îro bi dilekî xemgîn hevalekî xwe yê têkoşer Seîd Naso bavê Kawa Oxir xêr dikin, wî dispêrin dilovaniya Xwedayê wî. Seîd Naso Ebûkawa bi dehê sala em bi hev re xebitîn. Ew bi dehê sala di nav tevgera siyasî Kurdî dixebitî. Û ev 10 sal jî em bi hev re Di nav rêzê Encûmena Neştimanî Kurd li Sûriya bi hev re dixebitin. Seîd Naso em wî nas dikin wek hevalekî têkoşer bi bîr û baweriyek tund, welatparêzekî bi mêranî Di ber mafê berevanî dikir di ber mafê miletê Kurd di Sûriya de. Em navê hemî encûmenê xwecehî em spasiya we dikin û lêborînê jî dixwazin ku ev mandiya we kişandî. Erê Seîdê Naso bavê Kawa ne tenê siyasetmedarek bû, kesekî civakî bû, xwedî rol bû. Xwedî dîrok bû. Bi dehê sala jiyana xwe terxandiye ji bo mafê gelê xwe li Kurdistana Sûrî. Ev dîrok nayê jibîrkirin. Kesê bi vî rengî kar û xebatê bike, kesê bi vî rengî jiyana xwe hemû terxan bike ji bo mafê gelê xwe, wê bimîne di dilê gelê xwe de. Em gelkî em em gel em nizanin em ê ji ber bê çi em spasiya we gişa dikin û bi taybet em spasiya û xelkê ku xwîna xwe ji dûr hatin dan me. Em spasiya Tixtora dikin, spasiya mîdya dikin, mîdya Kurdî û giştika alîkar bû bi me re. Em spasiya meclisê dikin, meclisa Kurdî, tev encûmanê. Em spasiya partiya wî dikin ku hevalê wî hazir bû tim û dayîm bi me re û bi taybetî sekreterê partî ku bi saeta ewilî di deqa me re bû. Em spasiya we gişa dikin. Zor zor spas.